Bîner û temaşevanên bername Civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê taybet e bi amadekariyan ji bo kongreya ENKS'ê û pêwîst e çi di kongre de werê kirin ango çi tê xwestin. Mijara min wê li her yek jê mamoste Silêman Oswan Demên Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd di Sûriyê û li gel mamoste Elî Muslim endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û li gel Mamoste Elî Şêxo Serokê Şaxê Hewlêrê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja her pirseke we jî hebe hûn karin arasteyî mêvanê bername civat bikin. Di rêheştina komêntan ve ku niha bername bi awayekî rasterast ser ekranê RK tê pexşkirin. Hêviya me ew e ku pirsê we di çarçoveya mijarê de bin. Mamoste Silêman ez ê ji cem te dest pê bikim. Li gorî ku hatiye ragihandin di demeke nêzîk de kongreya NKS'ê çaran were lidarxistin. Lê dixwazim bizanibim çi amadekarî ji bo lidarxistina kongir hatine kirin. Jimareya endamên di kongir de ku wê amade bin çiqas e, li ser çend beşan têne dabeşkirina û endam, aliyeta hilbijartin û destnîşankirina we bi çi rengî bû? Kerem ku mamoste. Êvar baş ji we û hemû tamaşevanê we re û ji her du mêvanê te yê ezîz û delal re. Bi rastî wek hûn dizanin yanî ev demek dirêj jê kongrê encûmanê çênebû. Axir car 2017 de me hewland em kongrê xwe çêkin û endamê kongir. Yê wek dibê qeaş yanî kongir bûn û hinek ji derve bûn û elmuhim yanî çekdarên ser PYD'ê ve bi rastî yanî mene kirin kongir çê bibe û bi zora devê tivingê em ji ya wek dibê qe'a kongir derxistin. Ji wê çaxê de bi rastî yanî kongir çê nebûye. Taban belkî Di tesewira wan de ew ê karibin bi vî rengî encûmanê li paş xin, ew ê nikaribe karê xwe bike. Yanî em wek partiyên siyasî di encûmanê de, wek şexsiyatên wetenî kurdî ê ku li dora encûmanê ne, ê ku baweriya xwe vê projeyê tînin, ji berê de di ser me derbas bû. Yanî me zirûfê sirrî jî di karê xwe di wextê rejîmê dikirine û gelek Şevê reş wilo ser me derbas bûne, me yanî wê çaxê me kar û barê xwe kirin û û karê encûmanê yanî berdewam kir. Îro yanî wek me dî nû pêwîst e em karibin car di muhawelakê bikin ji bo belkî em kongrê xwe li dar xînin. Rastî heta niha em nizanin jî he çi derecê wê yanî menع bikin û la menع nekin wek desthilat in îro deverê de. Ê me em kar û barê xwe dikin ser esasê nomê kongrê xwe çê bikin bê yanî qeyd û şert. Kongir û zanên Encûmena Niştimanî Kurdî yanî serê 51% jê kesayetiyên serbixwe û saziyên civaka sivîl û saziyên jinê û saziyên xorta û hevrêsên xorta bûn û serê 49% ji partiyên siyasî bûn. Di kongrê berî vaya dijî yanî ê yekê û duda û sisiya bi rastî zerfê siyasî munasib bû, me karîbû belkî bêhtirî 300 endamî bicivînin, 300 heya 50 endamî. Îro zirûfê me hebkî temîna ciyê wî rengî. Mamoste Silêman dengê te dengê te hinekî dişewitê Mamoste Silêman. Jimara kesên serbixwe jî kêm bûn û jimara partiyên siyasî jî kêm bûne. Em tehdîratê xwe dikin ji bo ku em kongrê xwe li dar xînin di demek nêzîk de di xilala yanî wek vê meha vê meha yanî a îro em tê de înşallah em dibên yanî gelek amadekarî yanî xelas bûne hilbijartinê kesayetiyên serbixwe xelas bûne. Yanî kar û barê nîzam daxilî, teqrîra siyasî ev giş wek divê amade bûne. Em ser vî esasî karê xwe dikin. Kerem kir. Baş mamoste Silêman. Mamoste Elî Muslim zê bir xwe cem te. Ev amadekariyên ku hatine kirin dixwazim te Tu weke serkirdeyekî partiyeke nava ENKS de çawa karê ENKS dinirxînê di dema borî de û ev amadekariyên ku hatine kirin em bêjin çawa têne nirxandin û kêmasiyê ku berê li cem ENKSê hebûn çi kêmasî hene? Kerem ka. Spas ji te re û ji mîvanê te re û hemû guhdaran re. Bi rastî yanî ez li gor min ji hevalê Silêman fêm kirî, yanî hîn mumkîn e qedexe bikin, hîn mumkîn e nêlînin. Ew jî bi rastî te dî ew tecrîbe 2017 yanî ke enî ders cê nate girtin. Ez pir nabînim yanî erê rast e hîro kongir di nêv milet de be, di nêv ewe de be lê ew bi xwe yanî yanî wek fedaek demokratîk dixwaze. Ew feda jî hîro bi rastî yanî em gişkî jî pê zanin tune ye. Yanî belkî belkî bi ser keve em hêvî ne ew kongir bi ser keve û kanibin biryarên baş bistînin. Lê em ne ez ne di bawerî de me wek ez ez yanî ez ne di bawerî me ji ber Hemû yanî biryarên baş, biryarên hêja, biryarên siyasî dagirtî ew jî cîkî yanî yanî demokratî, cîkî tirs bêtirs dikanî bistînî. Tu nikanî ew qerarê ku dibin hîrab wek yanî bi erebî dibêjinî dibin hîraba de dibin tifinga de tu nikanî tu qerarî ew bistînî. Ê din yanî mumkin e hinek qerarî te li wek warî ew li wir heyî ne yanî mumkin e li dijî wed'î heyî were birin. Wê çawa be eceb? Min digot, yanî min didî baştir e, em di zerfî zerfek mutehewil de ne, em di zerfek ne yanî ne bi hesî de ne. We bi telî ne yanî ne şaş bû heger kongir li Hewlêr biba yan li derekî din li derekî din biba. Lê ez nizanim yanî baş e, em dîsa dibêjin baş e ew kongir di nêv milet de çêbibe ji ber ew kane yanî defekî bi miletê hîn kanibin bi cî xwe de yanî bimînin û kanibin evî xwe jî bigirin. Lê ew siyaset yanî siyaset va tiştî ew nake. Niha meselen tu li dîroka meselen muaredê Iraqî bibe yanî li wê hingê eradî muherera hebûn li wir kongrê xwe kirin yek jî London kirin belkî hinek derna din jî kirin. Yanî daîmen yanî kongrî bi va hecmî kongrî bi va mistewayî gerek e xwe bide ber hemû îhtîmalatan. Yanî mumkin e min got yanî mumkin e hinek biryar werine birin li dijî rewşî heyî be. Wê eceb çawa bibe mesela. Ez yanî ez va mulahezî dibînim. Îdin heger heger sual ewî wî din ino mesela ser yanî wek dîroka ew yanî merahilê ku tê re derbas bînî bi rastî ez kanim bêm sê merhele hebûn. Yek destpêk wextê ku îlan bûyî bi rastî gelek hêja bû, gavek gelek baş bû, kanibû hemû partî û û komcivînê yanî medenî û hemû ew xwe kom kirina jin, xort û biryarê wî jî bi rastî baş bûn, ez hazir bûm kongreyekê wê didiya jî. Lê ew rewşa hate guhertin piştî ku şoreşa Sûrî kete warî eskerî. Yanî meclis qenaetî lê di merheleyê didiya de nikanibû qîraek wek dihatî xwestin bikira. Yanî wek ez dibêjim qîraê xwe ne deqîq bû. Nikanibû ew bikira. Yanî hetanî rojî hîro dinya giştî ar vê ket û hîn dibêjê meselen Nîdal Silmî ji ber wî ez qenaetî min bê gelek tişt ji dest meclisê hîro çû. Hîro nikanê civînekî xwe bike. Hîro nikanê kongreyekî xwe bike û di nefsî we wextî de jî Em dibînin îro mezel ew meclisa, ew encumana kurdî ew ya temsîlê miletê kurd dike lê heqîqet cî nigê xwe di hundir welatê xwe de nikaribû çêbike. Ew jî qenaetî bê ew bû. Merhelê ez ê bi îxtîsar bêjim, merhelê sisiya merhelê ketinê nêv opozîsyonê. Ew jî bi rastî biryarek gelek yanî hêja bû ku kanibû xeyarê xwe bi miletê Sûrî re birêxista. Ji ber du xeyar hene, yan tu di opozîsyonê bî û bi terî xeyaratî miletê Sûrî ku de darê tu vêra bî, yan jî xeyarî din tu kê bi rejîmê re bî. Zêdî wî tu xeyar tune ne. Yanî rîsk çiya di vir de tune ne. Bi rastî ez spas dikim hemû karê çêbûnî wek hevalê Silêman gotî bi rastî zehmetî ye em teqdîr dikin we meselî. Lê ez ez ne wexas ew im ino ku kanibin biryarî wek wek merheleyê wek daxwazî merheleyê bixistin. Spas. Baş e mamoste Elî dubare vegerme cem te. Mamoste Elî tu çawa ango tu çi dibînê janê kesî tê xwestin dê kongir de bike ta ku bikaribî xwe biguncênê li gorî qonaxên bên bêjin wekî ku mamoste Elî Muslim da xuyakirin yanî sê qonax bûn here ku yek ji wan qonaxan kesên karibî xwe li gor pêşveçûna biguncênê tu çawa dibînî wekî nivîskarekî Kurd? Destpêkê êvara te û herdu mîvanê te yê hêja baş mamosta Silêman û mamosta Elî. Gelek spas. Û bînerên hêja. Yanî ez dibînim ku kongirê anha çê bibe wê ne gelekî yanî cuda bê ji ê berê. Ji ber çi? Ji ber ku. ENKS wextê ku bixwasta guhartinekî bingehî çêbikira di dar û dezgehê xwe de, dibê berî şeş mehan reşnivîsek ji bo ev projeya xwe nuh bela bikira li nêv xelkê û xelk tê bigihîşta ku wê çi guhartinê di dar û dezgehên xwe de çêbikin. Mamosta Silêman behsa ewê kir, behsa lawazbûnê kir, behsa ev nîrêhanî ê dijwar kir ku nikarin kongirê xwe çêbikin. Bi rastî ev ya ji kê derkê hatiye? Anha wextê ku vak meclisa ENKSê ev gotin min berê jî bîtirî carekê jî kir. Di dema ku Kek Brahîm Biro di serokê ê meclisê bû, ew û di mamoste Siûd Mele Herdî bi hevdu re bûn, em hevdu re rûniştin. Min got mamoste Siûd ev ENKS e yanî wekî berlemanekî ji bo vî miletî ye, berlemanekî em bibêjin wextane ye. Mueqete ji bo vî miletî dibe îcar her çînek ji çînê vî miletî di vê berlemana hane mueqet de hebe ji bo ku hêzek hebe yek ya din jî dibe dijberiyak jî hebe dijberiyakî remanî hebe tê de ji bo ku rû bi rû ev meclis bi pêş keve. Ev karê meclisê ye yanî meclis wextê anha ku Şar'a kurdî gişkî pê re bê wek musteqilîn û wek dar û dezgeh û rêxistinên hanê sivîl pê re biyana, wê hesabat jî gelekî jê re bihatina kirin û wê ev tengayî û ev çarçefa îro jî wê li ser nata cîbicîkirin. Yanî ev çarçefa hane ku îro li ser teng dibe ji ber ku Meclis îro tenê partiyan temsîl dike ne kesekî din. Ev çîrokek e. Çîroka di meclis di di fikrê xwe de jî tiştek neguhartiye. Dar û dezgehên xwe xwe muessesat wek dibêjin li alî muessesatan kar nekiriye. Lîjanê xwe tine ew lîjanê hanî ku em bibêjin lîjanê hanî pispor. Merkez Dîrasat, ez dizanim xelk merakzê dîrasatan çê kirine bi melayînê bi bi sedê milyonê dolaran lê serf dikin ji bo dîroka me biguhêrin û û karibin tiştekî din wîne holê ku di vê ewê de di vê rewşê de kanibin dîroka me xerab bikin. Ê me kesek bane di rewşenbîrê me nakê nabê çil Yani wate ev ji ENKSê dihat nexwestin mamosta ew nekiriye? ENKS yani ew dibê dar û dezgeh gişkî bi rêveberiya wê biyana û zanibiya çawa hilbijêre va dar û dezgehana û ew lîcanan çawa pêk bînê, ev lîcanan çawa çêbikê û karê wan jî û Mesûl bê li ser karê wan ji bo karibin karê xwe jî bi rengekî dirist bikin, mesûl bin li pêş ENKSê û li pêş şaria kurdî ji bo ey xelat çêbibe ew xelata di istî lîcanan de bê ne di istî meclisê de bê. Meclisê tenê kar li xwe girt û tenê kar li partiyên xwe girt ne li kesê hanê ê serbixwe girt ku ji bo karibê. Baş e mamosta Elî zid derfet bi mamosta Silêman bila bi xwe destpêkê de bersivê bidê. Mamosta Silêman, mamosta Elî Muslim bêje yanî ji ber çane kesên karê kongrê xwe li bajarê Qamişlo an ku demanat em bêjin. Demanî ne ku were lidarxistin ji ber eger heye kongre newere lidarxistin dîsa heman ew kongrê 2017 hatî wî rengî kongre anê kesê berdewam bike ya duwê jî Ji ber çi kongir ji derveyî Rojavayê Kurdistanê nehate lidarxistin? Ev yek. Mamoste Elî Şêxo dibêje, Kongrê niha hene kesê ti ferq û cudahî dikir kongrê berê nabê. Hene kesê heta weke niha em bêjin ti guhartin siyaset û hizra xwe û aliyeta karê xwe de nekiriye û di heman demê de hene kese bi tenê nûneratiya partiyên siyasî dike. Kerem ka Mamoste Silêman berî ku ez pirsê ji te bikim. Kerem ka bersivê bide. Baş e spas ji ji mudaxilatê hevala re yanî ji bo mesela yanî girêdana kongir ê me em dibên îro mana me li ser xaka wek dibê Kurdistana Sûrî di nav miletê me de ew bi xwe berevanî gelekî mezin e yanî muqawema gelekî mezin e gerek Dost û hevalên encûmanê yanî taban ne gerek e ekîd hene ê got qedirînin divê saeta we xweş bî îro hûn di nav miletê xwe de ne digel. Nisbak mezin ji miletê me penaber bûn. Îro wê çaxa ku em dibên em ê kongrê xwe li ser xaka xwe çêkin belkî yanî aliyê yên terefê wehîdî ê ku muarada Sûrî em hen li ser xaka xwe û em kongrê xwe jî li ser xaka xwe em ê çêkin. Mesela yanî ji derve ê me îtîbaratê me ev in û em îrada me ew ku em kongrê xwe li ser xaka xwe û xelkê me ê ku li hundir mane ew muşarekê yanî kongir bikin. Ev nama gelkî xurt e ji van ji nîzam re jî û ji ji sulûtatê emrulwaqi re çi li Efrîn bê çi li Serêkaniyê bê çi li Cizîrê bê yanî ene kesê terefkî siyasî muarid e. Xwedî rolê, xwedî xwedî hêzek cemahîrî ye. Belê. Tehdîratê me ji kongirê diyar bû yanî îqbala gelekî mezin heye ji qîbel kesayetiyên serbixwe ino ku bibin endamê kongir û gelek dext jî li me bûyî ji qîbel yanî kesayetiyên ser xwe bi hemê yanî şiklê xwe çi dezgeh bin çi wek dibê saziyên civaka sivîl bin çi Yanî pospor bin, yanî tev. A îro teleba a gihama ez ê derxînim. Teleba gejmer hat ji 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 şêwekarên yanî fenanîn teşkîliyîn li Kurd yanî. Belê. Rabîtat el fenanîn teşkîliyîn li Kurd fî Sûriya di 2016 jî di tedî teleba xwe qediman dibin û bûbûn endam elesas 2017 kongir hazir bibin. Mixabin wê çaxê tu dî nehiştin kongir çê bibe û îro car dê dubara dikin li ser yanî li ser daxwaza xwe yê berê a wê çaxê nivîsandinê îcar li ser wê nivîsandin em daxwaza xwe nuh dikin in û em dixwazin bibin endam di Encumana Niştimanî Kurdî de. Bi rastî enzar gelekî li ser girêdana kongir hene çi di hundir de çi îqlîmî yen çi dwelî yen çi di nav opozisyonê de. Û ji ber vîya wî ê me me tiştek întîza kiriye ke xeyrî me ji biryara xwe vegere tiştekî 2019 de berî ku yanî ew mufewedatê kurdî kurdî dest pê bikin me tiştek întîza kir wek divê îcraat bîna tîqa wê çaxê daxuyaniyek heyetê daxiliyê a îdara ku bi ser PYD'ê bê Daxuyaniyek derxist ino Encumana Niştîmanî Kurdî ew û partiyên xwe wê kar û barê xwe bike bê ku terxîs ji tu cîhetê bistîne û tu sînor li pêşiya wê tune ji bo neşatatê xwe û karê xwe bike. Ê me li gor wê beyana wan î gewan derxistî berî mufewedat dest pê bikin ew ya şertek bû. Heg îro ew ji ji wê qerara xwe vegerin, ji gotina xwe vegerin ew tiştekî ya bi wan bigirê de. Ê me îrada me ew û ku em kongreyê xwe li ser xaka Baş e Mamoste Silêman pirsek di vir de heye yanî eger hat û PYD heman sînaryoya kongreyê berê dubare kir nehiştin kongrê dar bixwin yanî bedîl heye we bedîl amade kiriye em bêjin plana B? Ê me Xeyaratê bedîl li cem me hene û em ê karibin wek dibê xeyaratê bedîl çêkin. Yanî ene kesê sewa e karibe kongrê xwe bi wî rengî çêke ew ge qedexe bikin, ene kesê wek çawa 2017 ma û berdewam kir digel gelek lawazî hebûn, gelek zehmetî hebûn, gelek kêmanî hebûn ez bi hevala re im yanî kêmanînê çêbûn di vê qonaxa çûyî de ji ber Zurûfê ku ene kesê têr derbas bi, zurûfê miletê me têr derbas dibe gelek yanî em rastî gelek zehmetiya bûn. Lê îrada me ew e ku em li vê derê çêkin wê çaxa ge qedexe kirin, wê çaxê xêratê bedî ke me hene em ê her berdewam bin di karê xwe de û em ê di nav miletê xwe de bimînin. Ev yanî biryar e li cem me. Baş e mamoste Silêman, tê gotin em bêjin enekese, enekese mamoste Silêman. Wê çi guhartinê di kongir de bike yanî ser asta tenzîmî, heykeliya tenzîmî ya enekesê derbarê wê de çi biryar hatiye standin? Yanî heykelî ke nû ya ne bi heykeliya berê ya ku ji kongrê nehatî lidarxistin ku jê çêbû. We derbarê heykeliya tenzîmî de çi guhartin kiriye we çi amadekarî kiriye? Kerem ke. Baş e ême yanî di heykeliya tenzîmî de ew yanî tadîlat çê bûne yanî mehamê heyet reasê meselen wê natiq resmî çê bibe di Encûmana Niştimanî Kurdî de nema belkî yek ji kêmaniyê me yê berê geleka ji endamên meclisê yanî tesrîhat didan daxuyanî didan. Ew tesrîhatana cida cida bûn ne wek hevdû bûn anha biryara me wê yanî berdevkekî fermî ji Encûmana Nîştimanî Kurdî re çê bibe ew mewqifê resmî ji encûmanê ji devê wî tê stendin ev yek. A duda mesela reasê wê bê hilbijartin û her şeş meha jî reîs wê bê guhertin. Yanî wilo hebkî kar yanî li hev wê bela bibe. A sisiya her meselen tebîî her du sala wê kongir çê bibe. Lê her salê ev heyat yanî yanî heyatê encûmanê mekatibê wê wê ji nuh dî îade tîqe ji wan re çê bibe. Ya ema wê bimînin ya wê întîxabatî nû çê bibin. Û her şeş meha wê serokatî yanî bê guhertin di nav wan de. Ev jî newek ji ji munafesa şerîfe çê dibe û ku yek karibe fi'len di qonaxa ku ew serok be karibe xizmetê ji miletê xwe re bike, karibe edaek baş bistîne. Ev teweccuha me yanî di warê tenzîmî de zaid girêdana yanî mecalisê me yê mehellî bi bi serokatiyê bi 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 wek bi emîndariya giştiyê bi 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 encûmanê bi hebekî wilo xelelek tenzîmî hebû di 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 nîzam daxilî de ew jî giş wek dibê saz bûn û û îlac ji wan re hat danîn. Baweriya min di warê sazûmanî de wê baş kar bê wezandin wê her yekê mesûliyatê xwe hilîne. Zaid Yanî belkî gelek ştegalî hebû ê me em dibên encûman kongirê xwe li dar xînê, partiyên encûmanê, kesayetiyên serbixwe wê giş xwe bibînin berpirs di vê encûmanê di her yekê di ciyê xwe de ku em karibin bi bi şêweyekî cemaî wek dibê em destê xwe destê hev dûxînin ji bo ku em karibin yanî encûmana xwe li ser nigê wê bisekinînin di van zirûfê zehmet de, di van zirûfê penaberiyê de. Baş e mamoste Silêman. Ku van siyasatê xerab ê ku dijî miletê me bi kar tên û em karibin miletê xwe teşcî bikin û miletê me li ser xaka xwe bimîne û û aliyatna bibînin û çawa dibêje van siyasata de em bisekinin ji bo ku em piştgêriya miletê xwe bikin. Baş e mamoste Silêman min re bimîne ez dixwazim ev guhartinên ku aneke sêwê bike li ser asta Tenzîmî bêjin heykeliya tenzîmî. Ez dixwazim mamoste Elî Muslim, mamoste Silêman bi zelalî behsa guhartinên ser asta tenzîmî ku werne kirin kir. Bi nerîna te enekese bi va guhartinê ku biryare bike di kongir de kariye daxwazên xelkê cîbicî bike ew guhartinên mezin kirine ku daxwazên xelkê li ber çav girtibin û tu çi pêşniyar dikî? Kerem ka. Ez dibêm ez mê enkese enke Encûmena Niştimanî Kurdî ne endama dê. Yanî meselen vayî rakevî deynevî bûghêre vaya qenaetê min bê vaya yanî cizekî pir pir hindik e ji karî meclisê ku wek tê xuyan eno li bendî gelek muhimatî zehmet hene. Î tewrî muhim hîro yanî ne ne endam in û bîqeder ino meselen fenonî teşkîlî hatine ya natine. Tabî her kesî kurd dixwaze cî xwe di hundir encûmanê de bigire. Muşkilî me ez me ne dor de, ez me hîro di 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 ru'ye de, di di nêrîne de ka meselen hîro Sûrî Kurdistana Sûrî yanî hîro bîye di parçan e. Meselen hîro Xerbî Ferêt çêbîye û Şerqî Ferêt çêbîye. Ka enkese ew Encûmana Niştimanî ka çawa li hêlî din dinêre. Yanî hîro Kurdistana Sûrî ne bes Qamişlo Xerbî û Qamişlo Şerqî, Qamişlo Şemalî û Qamişlo Cenûbî ye. Bi rastî yanî muanetekî gelek muhim e. Piştî 2016 piştî Dir'il Furat çêbû wiqas miletê Kurd yanî qut bû ji hêlî din. Dû wî re meselen te dî mesele Efrînê çêbû, dû wî re Êgir û Spî û derî din çêbû. Îro ka ru'yê meclisê çawa kanê va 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 mutenasîrana giştî kanê kanê wînê ser hev de û çawa kanê rewşê wan binêre. Î din î ez dixwazim ê ew bikim jî. Cem min qenaet cem min qenaet wek endamek di qiyadî partîkî ENKS'ê de me. Cem min berê de Şerqil Furat û Xerbîl Furat hebû. Yanî meselen tê bîrê me yanî niha meselen gelek qiyadî kurdî ji Cizîrê berê de yanî meselî ino Heleb û Efrîn û wa derana ne ne bu'd Kurdistanî tê de tune îlaxirî. Hîro ew fikra qenaetî dibe cî xwe digirê bîtir. Yanî Yanî em kanin bêjin ê çû çû, em kanin bêjin merhelê berê me qilaf bû îlaxirî. Hîro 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 yanî en kesê li bendî mutemerê xwe çaran e ê ku qas tehewul. Di hindir rewşê Sûrî de çêbûye, îro qut qutî bûye, tehewulek dor Sûrî çêdibe, dor me çêdibe. Ka meselen enkesê çi ji hilûl ji we meseleyê re danê. Ne muhim e cem min kî kî seroketî bê. Ne muhim e kî bê ez ez muteekid im her yek ji îdin bîtir xeyûr e. Vaya cem me yanî vaya sabit e. Lê piştî muhim ew yanî çawa dinêre hîro meselen yanî mîsal nîvî kurdan nîvî kurdî sûrî ne ne li hêlî şerqî ferêt bin bîtirê nîvî kurdan jî. Ka çawa yanî yanî rewşê wan wê çawa di di hundir mewzûrî en kesê de cî xwe bigire. Îdin en kesê hîro meselen wextî ku li hundir difikire emeliyên manê xwe kesî penaberî derva ji bîr kirine yanî ka çawa muxetetî wî Xarit Terîq wek dibêjin ka çi ye ku ino ke çawa va penaberana vegerîne. Yanî vana ce min muhimtirî ino meselen heyetî rîesê şeş mehin lê heft mehin lê reîs kê çawa tizmînê vaya tişt ne tenzîmî ne yanî mumkîn e tu di 24 saeta de biguhêrî. Lê ê muhim stratejî ye. Ê muhim ka tu çawa kanî va di domnî va rewşî gelek zehmet a tu miletî xwe ji va xerabî derxînî. Dikanî bî bigînî ber el emen. Baca min muhim e. Belê. Em heger cûnê me pir in heger em dikanibin ew bikin derfet hebe lekin ez dixwazim heval jî re'yê xwe bêjin û ez pê roj dîsa ku dorê me bêjim. Baş mamoste Elî dubare vegerim cem te. Mamoste Elî zê pirsyara sê dikim bes dixwazim xwe babet tevlîhev nebin. Mamoste Silêman bersiva mamoste Elî Şêx xwe bide û zê vegerime cem te. Mamoste Silêman yanî mamoste Elî Bi zelalî da xuyakirin ENKS nûneratiya navçeyên Kurdistana Sûriyê bi giştî li ber çav negirtiye di kongreya ENKS de. Bo nimûne yanî ENKS encûmenên hilbijardin encam dan, nûner hilbijardan hilbijartin lê weke mamoste Elî dê xuyakirin nûnerên tevaya navçeyan tê de ne. Ji ber çi ENKS stratîjiya xwe di vir de neguhart? Çi jê tê xwestin ango ji ber çi we nekir? Kerem ka. Baş e ana ê me te pirs kir li ser mesela guhertinê tenzîmî lê di warê siyasî de yanî yanî encûman nerîmê nerînê me wê yanî gelek tiştê berê wê tê tê nên guhertin yanî wek nerînê me li ser rejîmê nayê guhertin em dibînin ev Rejîm ew mesûlê yanî yekemînê di ber vê krîza a ku Sûrî têr derbas dibe ke îro nêzîkî belkî deh milyon ke em nebên şeş heftek yanî nêzîkî deh milyon ji penaber û kuştî û birîndar û û yanî yanî ji xelkê Sûrî yanî derketine ji dervî Sûrî. Em dibînin rejîm ew mesûlê yekemîn e di ber van tiştê ku bi serê xelkê Sûrî hatî û ew mesûlê ewil e. A du da mesela tadak li me bû wek miletê Kurd yanî deverên me gelek jê meselen yanî em ê bên Efrînê, Serêkaniyê yê, Girê Spiyê, mintîqa Bab li wan dera jî wek dibê devernî Kurdî hebûn yanî yanî ev deverana giş Çûn û hatin û îtîsal yanî bi rastî gelek yanî em rastî gelekî zehmetiya bûn. Nema me karî ku tewasil heba. Tewasila me mabû di riya înternetê û di riya tewasila ew xelkê me wê derê car karê xwe dikin yanî taybet yanî mintiqa Efrînê yanî baş yanî tewasul heyî û îro hilbijartinê me yê ku çêbûn xelkê Efrînê jî wê muşarek bin di kongir de bin yanî belkî axir yanî yanî encûmena xwecî a Efrînê bû ew jî şeklê wê yanî hat tehdîkirin bi çi şeklî xelkê Efrînê wê têre yanî temsîl bikin. Mesela yanî penaberên me yanî em em dibêjin yanî yanî em cizek ji Sûrî ne û û çareserkirina siyasî ew e a ku dermanê yanî yanî dawî ji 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 yanî ji krîza Sûrî re. Yanî bi rastî em bi dibên em pabendî biryarên navdewletî ê ku yanî nexasim 22 54 ê ku yanî tekîd dike li ser çareserkirina siyasî ji pirsgirêka Sûrî re bi giştî. Îro Sûriye em zanin yanî bûyî meydanek vekirî ji tedexulatê duwelî re Amerîkayê, Rûsyayê, Îranê, Tirkiyeyê, Hizbullahê, mîlîşyatê Şîî ne yanî bi rastî gelek destêwerdan çêbû ji bilî van munezematê din wek DAIŞ û xeyrî wê yanî. Yanî em teda ku li xelkê Sûrî hat li me jî hatî belkî bi şekil ew bî axir yanî her yekê bi rengekî. Ew nerîna me yî stratejî wê bimîne ino em dibînin ino ev deverên me yanî çareserkirina siyasî ji Sûriye li piştîr bê dîtin. Ev ciyûşê ecnebî Sûriye derkevin car de ew nerîna me ew ku Sûriye ne navendî yanî çê bibe ji ber ew Yanî îro em derîba wê siyaseta a Sûriyek navendî yanî dewletek merkezî bû û bi zora devê tivingê dimeşandin. Mixabin yanî ev yanî sulutatê emrulwaqi'ê ku li hemû devera çêbûne ev gelek zehmetî wek bê miletê me rastî gelek zehmetiya bûyî. Miletê me gelek beraber bûyî çil Tirkiye, çil Elmanya, çil Kurdistanê. Stratîjiya me ew ku em yanî têkildar bin bi miletê xwe re û em Xelkê xwe taban em zirûfê hundir xweş bikin û em xelkê xwe teşcî bikin ji bona vegerin deverê xwe û em tekîd bikin li ser van kesê li hundir yanî di menatiqê xwe de bimînin. Bi rastî zehmetî gelekî pir in lê her em Baş e mamosta Silêman ez ê dubare vegerim cem te mamosta Silêman dixwazim derfet bidim mamosta Elî Şêxo jî mamosta ew heykeliya tenzîmê dixwazim ser wê nirxandinê bike. Enekese mamosta Silêman da xuyakirin ku wê bi çi rengî bê. Her di sala kongir were lidarxistin, her şeş heyve yê ku werine hilbijartin ji bo wî desteya serokatiyê, şeş heyve serokê yanê kesê were guhartin yanê heykeliya ku behs kirî çawa ye, nirxandina te ji re çawa ye, biryareke baş e, guhartineke li gorî daxwaza cemawer e? Berê gişkî di yanî xweragirtina xelkê me mamoste di Silêman qaleba tengasikan kir. Bi rastî xweragirtina wan hindir welat de cî rêzgirtinê ye. Lê mamoste Silêman careke din vegeriya li ser rewşa a rêxistinî a partiyan qala rewşa a di kesê munezematan nekir wê dewrê wan çi bê a kesê serbixwe nekir wê dewra wan a Çi bê em ê careke din bibêjin wextê ku temsîla xelkê di vê meclisê de fereh bê wê pişta wan jî bîtir qewîm bê wê karibin li pêş va tengayê han jî bîtir bisekinin wek heta niha behsa eşairê kurdî nebûye wextê ku em dibê ev meclisa a xelkê gişkî ye dibê mumesilînê eşairan jî tê de hebin û nizanin ku Menatiqê me jî hîn rola eşaîran tê de heye, rola êlê kurdî tê de heye û kesayetî hane eşaîrî jî cihê rêzgirtinê ne heta niha li gelek deverê me kurdî. Ya din di heykelî de yanî di di vê rêxistina ku mamoste qal kirî yanî behsa di Sendîkaya Hunermendan kir. Ême 2016 de ez Serokê Sendîkaya Hunermendan bûm û li ser Rûdawê jî ev çîrok me geftûgo kir di wê serdemê de ku me di talebê xwe qedim kir wek Sendîkaya Hunermendên Kurdistana Sûriyê û wek Sendîkaya Rojnamevanê Kurdistanê. Em 203 endam bûn, ewna jî 600 endam bûn. Talebê me jî hate refedkirin, nate qebûlkirin. Di pêwe vê gavê re 12 munezematê bi navê Hêzê Civakê Sivîl taleb qedim kirin ji meclisê re, meclisê ew jî qebûl nekirin. Aniha jî îro federasyonek çêbûye ji 39 munezeman pêk tê, ez zanim xebera va 39 munezeman ji kongir tune û kongir ewna dawet nekirine û geftûgo nekirî Programê ê nûjenî di vê kongirê ê ku niha hindik mayê her tiştê xwe xelas bûye. Ev tiştê hanî ku em bibêjin hilbijartin jî çêbûne li deverê hanî ê Kurdî çi li vê derê bê ew hilbijartine jî dîsa di bin kontrola partiyan de çîbî ne bi rengekî serbixwe. Ew dibê ene kesê bigota kesê hanê musteqil dibê wan ji hevdû bibînin û hinekî xwe hilbijêrin û ji me re bibêjin me ev kesê hanê hilbijartine ji bo ku wextê wan dixwazin guhartineke durist çêbibe di hindinê vê vî kongirî de. Ez hêvîdar im. Başa mamosta li vê dixwazim ez pirsîkara sê te bikim. Tu weke serokê şaxê Hewlêrê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye hûn beşdar in kongirê te yanî tevlî bin sîwana aneka sê de ne. Heta niha ti dawa ji me re nehatiye ji ber çi dibê berê programek hebiya reşnivîsek hebiya me dîraset bikira em li ser bisekinîna û me jî yanî nirînî xwe gotibîna ji bo pêşketbûn û ferekirina vî vî heykelê ku em dibêjin ene ene kesê heta niha tiştek nehatiye kirin û va li ser devê girêdana kongre yanî. Baş. Mamoste Silêman yanî komentên ango têbîniyên mamoste Elî Şêxo dane derbarê heykeliya tenzîmî rêzgirtin li ango dane rolekê ji bo êl, eşair, rêhspî em bêjin kesên ku xwedan rol rêxistinên civaka sivîl weke Yekîtiya Nivîskar ku gelek pêş pêşniyar em bêjin ku weke daxuyakirin cem we hene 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 kesên ji ber çi ew ev ev tişte hel ber çavê xwe negirtiye di kongrê ku were li darxistin de. Kerem ku mamoste. Mamoste Silêman. Za dengê min. Belê mamoste. Muşareka êlên Kurdî hene di nav yanî îxtiyara me ji musteqilîna re hene gelek mezinê eşîra hene û derketin û bûne endamê mutemer yanî endamê kongir di xebatê kesayetiyên serbixwe de yanî gelek hene. Zaid wê hîn jî hinek bên dawekirin. Ji Kobanê ez zanim gelek bûdcehayê eşîra û kesayetiyên ê wilo naskirî û xwedî xwedî wek divê rêzgirtin yanî îro bûne endam kongirdî yanî hatine hilbijartin hene. A ku mewduê mesela munezematê mujtema medenî berê jî gelek munezemat ê jinê jî û ê xorta jî û Yanî di encûmanê de hebûn wana wê berdewam bin di encûmanê de û herî kê behra wan hatî xuyanî kirin û wê çi xwesî temsîla wan bibe. Heta ev federasyona ew ku Kak Elî qal dike ew jî meselen yanî daxwaza wan hatî xwendin li cem me û belkî di gelek ji wan di encûmanê me yê xwecihî de bûn. Ez zanim yek ji wan mamosteya îro bûye endamê kongir û Endamê di federasyonê de yanî yanî belkî ew rengê fire ji muşarekê re tuneyî netîca zerfê ku em têr derbas dibin em nikarin wî ciyê yanî fire biemnînin heta ku muşarekak mezin ji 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 hemû wek bê munezematê me wek bê têr muşareke bikin bes daxwazê ku hatine gişt serhatî sekinandin û û baş yanî guhdarî bûyî jî û û heta ew xelkê wey vê derê baş geriyan û li ser ehzaba gişa jî geriyan û dîtin di nav me wan jî çêbûn û gelek tiştê erînî yên wek munezemat mujtema medenî meselen yanî Yekîtiya Nivîskara ya ku kak Brahîm Yûsif ew jî endamek ji wan re a Brahîm Yûsif serokatiya wê dike ew jî endamek ji wan hatî tehdîdkirin wek muraqib di mutemer de bin. Ê din jî yanî bi şekil am ê Yekîtiya Nivîskarên Kurd ez zanim serokê wê hatiye hilbijartin wek kak Luqman Yûsif ew jî îro bûye endam di kongir de. Di baweriya min de yanî heta em karin me kes nexeyidandî û em dixwazin yanî yanî rengê muşarekê firetir ba lê mixabin zerfê me jî zehmet in yanî ev xelkê me ji derve Divê hûn zerfê me teqdîr bikin, hundir de yanî rastî em rastî gelek zehmetiya dibin. Baş e mamoste Silêman ser asta siyasî. Ew hala dîmoqratî a ku hûn tsewirînin û em em wek divê reşnivîsa berî wê bi çend meha daxînin ew hale yanî yanî îtîbaratê emnî li cem me hene me lê reşnivîsa a a nîzam daxilî heye, reşnivîsa a Teqrîra siyasî heye û û hatiye xwendin û wê bê xwendin jî carek din di encûmanê de û dûr wê terhî ser kongir bibe ji bona ku ger tedîlat nehebin tişt nehebin têkeve yanî tehdîrat baş bûne teqdîra min de li gor zirûfê ê ku em têr derbas dibin. Baş e mamoste Silêman. Li ser asta siyasî, helwêsta siyasî mamoste yanî Enekese çi biryarek daye ku di kongir de bike ango çi programek dariştiye derbarê siyasete. ENKSê piştî derxistina kongir derbarê halwêstan? Ser asta siyasî ENKSê tekîd dikir ser stratîjiya xwe a ku berê danîbû em temsîla vî miletî dikin, em doza çareserkirina siyasî ji pirsgirêka kurdî re îtîrafek destûrî bi hebûna miletê kurd bibe wek miletekî li ser xaka xwe yê îtîraf bi bi mafî wî yê netewî kurdî bibe, em ê berdewam bin di di dezgehê opozisyonê de, lijna destûrî de, heyet tefawut de, di di îtîlafê de em ê em ê tekîd bikin ser siyasetê xwe yê berê. Lê wê çaxa ki îro em dibên em ê berdewam bin ne manata em ê çavê xwe ji ji kêmanî û şaştiyê ê ku dibin ew neheqiyê ku di heqê miletê me dibin em ê çavê xwe bigirin na wek çawa berê me çavê xwe negirtî em ê berdewam bin di wê yekê de. Ser asta yanî Sûriye bi giştî em dibên çareserî ew yanî çareserîk siyasî ji pirsgirêka Sûriyê re bê dîtin. Ev tiştê ku çê dibin li vir li derhan evana di baweriya me de wê ne çareserîk bê. Çareserî ew ku çareserîk siyasî ji Sûriyê re bê dîtin li gor beryarên navdewletî ê ku Yanî ji bo krîza Sûrî hatine danîn. Nexasim biryara 2254. Em ê berdewam bin di van siyasatê xwe de û em dibînin yanî em şaş neçûn û em di mewqeyê xwe yê sah de ne îro bi mesleha xwe, berjewendiyê miletê xwe, bi berjewendiyê miletê Sûrî bi giştî ve girêdayî. Belkî gelek rexna li me dikin dibê çi hûn neçûne cem rejîmê û çi ê me em dibînin Yanî ev rejîm ew berpirs e di van yanî tiştê ku bi serê xelkê Sûrî de hatiye. Em car de em em ne dijî wek divê hevpeyvînê ne tefawudê din. Îro wa em bi rejîmê re tefawudê dikin di bin sîwana navdewletî de, di bin siya Umam Mutehîdê de, lijna destûrî de em hene wek encûman jî wek opozîsyon yanî bi giştî yanî. Em ê tekîd bikin ser van siyasetê me yê berê. Tişt nehebin, kêmanî hebin, em ê ser bisekin û em ê yanî saz bikin. Baş e mamoste Silêman, dubare vegerime cem te. Mamoste Elî Muslim yanî mamoste Silêman behsa programa siyasî yan guherwêsa siyasî ya ENKS kir ku heman wê ew siyaseta berê bê û tu guhertinê tê de neke. Vêca te çawa vê programa ku dîsa heman program hatiye dariştin dinerxênê bi nerîna te ew programa ENKS pêwîstiyayê bi guhartinê heye û ew siyasetkariya xwe li gor pêşveçûnan biguncênê? Ez dixwazim tekîd kim min min negotiye ino ew programê siyasî yan ewê siyasî ê ENKS ne durist e. Na taban min wanî negotiye. Lê min got nikanbû ENKS nenecihî di meselî ino ew tehewulê tê binî roje û roj. Yanî niha meselen hebûna wî li hindir îtîlafa opozisyonê de. Yanî opozisyon hîro yanî bîme mane ino di di mehafila de ew temsîlê miletê Sûrî dike. Belkî hinekî hinekî yanî hiziya va qenaeta cem gelek dewlet lê hîro dimîne ew opozisyon ew ya temsîlê miletê Sûrî dike. Di warê têgilî meclisê ENKS bi îtîlafa opozisyonê re qenaetî bi hinek xelel tê de hinek telefûtî tê de. Yanî mesela çawa hîro tu di warê siyasî de di îtîlafê de heyî, di warê xedemî û hikûmet demkî û di warê din de tu tune yî. Fil weqt ino ê zehmet, ê muklif yanî wicûdê te yê siyasî ye. Tiştê din îcraî ne. Yanî mesela hîro Wezîrek wezîrekî kesê heba meselen kanibû elel eqel di di menatiqê ku rejîm jê derketî de wek dibên muherrer di wa derana de kurdek heba ji kurdî wa derana ba kaniba yanî elel eqel xeyo canibî sihî canibî xedemî canibî yanî tiştî mumkin telîmî kaniba xedemat ji milet re bikirina. Çira ku kesê yanî yanî bîme mane ez xwe nibînim. Yanî çira ew kesê di hundir opozisyona îtîlafê de kî ji mewqeekî ne, ji mewqeê Cizîrê ne, nikanin cî xwe di hundir derî ku rejîm tê de tuneyê de bigirin. Ji ber ne ewê wan e, ne hazînê wan e. Ji ber wî qerarê xwestandin ino xwe ya em di opozisyona de hev ne di îtîlafê de û em di hikûmê demkî de jî tune ne. Vaya bi qenaetîn bê ebeden li hev siwar nabe. Vaya yanî vaya teediyê ser ser mafê milet. Niha ez dikanim yanî bêjim niha meselen warê kurdî, cî kurdî, Efrîn û xêrê Efrîn jî. Tabî hîro li Ezazê û li Babê û li wa derana bîtirî 250 hezar kurd heye. Îro vana mehrûm in ji îmtiyazatî zîraî, semade, bidare, tişt bişte. Çira? Dibên ruhu ruhu ala meclis bû. Ruh al meclis wetenî kar. Va qenaetîn bê gelek yanî yanî hinekî ne berçav e li cem meclisê û heta vê jî nû jî ne berçav e. Ji ber eno ez dîsa tekrar dikim. Çawa ku nikanbûn endamek îtîlafê ji hindir yanî berî hîro cî muaredeyê, şixulî muaredeyê hîro ne li Cizîrê ye. Şixulî muaredeyê hîro li ew deverê ku rejîm jî derketiye. Çira kes endamê îtîlafê ji wir tune ne. Bi nefs li wetîra hîro yanî bi mana hikûmê li mueqetê wezîrekî kurda heye di cîger serok di cîgerê wezîra hene. Gelek mudera wê çê bibine, belkî 100-200 muwezefê ji we dera wê çê bibine, wê karibine elel eqel xeyr di warê xedemî û te'lîmî û sihî de xizmetî we miletî bikine. Çira tune ne? Ê din niha meselen li Efrînê, mîsal yanî, li Efrînê 70,000 talibî merhelî senewî û jêr de hene, 70,000, 77,000. Ji wana 25,000 kes zimanê kurdî hîro yanî bi rê xistine li cem wana. Yanî li derî ku mamosteyî zimanê kurdî henî daxistine minhacê ye. Li derî tune ne jî danexistine. Çira ENKS di hundir îtîlafê de nikanbû va caniba elel eqel va caniba tebîe bika. Yanî mesela bîsik kesek, çel pênceh sazek dewrek mukesefî wan re mehek du mehe çêkirina û bişandina we derana. Î din nikanbû minhacek te'lîmî yanî taleme taleme yanî mumkin e zimanê kurdî li we derana fêr bibe were xwendin. Em ê kanibine we canibî tijikine. Ew jî nekire hem ji xwe re. Yanî di va canibî de qenaatîn bê yanî hesr el-emeliyê siyasiyê wel el-xedemiyê wel imtiyaziyê giştî li hêlî Cizîrê ye û derî din jî heqîqet el-emr yanî şixul derî menatiq el-muherrere ne li wir e. Yanî na hîro meselen xeyo yek yek li Ewropa rûniştiye yek li nizam li kur rûniştiye ew na mumesilê Kurdan e di hundir îtîlafê de fil weqt ino ew menatiqê fere yanî kanin karî xwe bikin kanin şixulê xwe bikin li wir kesek muxeyeb in xeyo ne mişkilê temsîlê siyasî temsîlê xedemî mudera û û warî te'lîmî û sihî bir kes ne ji wa de wina hebin xêre çênebûye vaya cem e yanî ez dibêjim vaya xelelek siyasî ye di hundir di hundir cismî ENKSê de hîştiye ino mutelek bê hîştiye murtebik bê nikane yanî bi mane ino exî mecbûr e hîro PYD re jî kirin bide û rejîm nizam di hundir Qamişlo heye û derî din jî heye û mecbûr in jî hîro di xwe di cih re bijebin. Vaya qenaatî bê hinek yanî her meselat şikî. Ez dibêjim. Baş. Îro ENKS kanê ser sê merhele bişxwine. Merhelî daxil el-wetenî, daxil el-sûrî. Kanê ji xwe re hulefa ava bike wek mesel Cebhet Selam el-Hurriyê baş e. Lê metbast cismek nebe ne li hundir Cizîre tenê kanibe şixulê xwe bike. Kanibe li ser hemû deverên Kurd lê herî bike. Va di canibek. Canî din ENKS bi hacî hulefa iqlîmî ne. Yanî meselen îro Ereb hene, Xelîc heye, Siûdiyê heye, Qeter heye, Îmarat heye. Hîro yanî du dewletî esasî hene, Tirkiye heye û meselen Îran heye, ewna hîro mesîrî mentiqeyekî mutehekim in. Gerek e ji xwe re kanibin qenewat di va canibî de vekin. Îsûsiya kanibin di warî hîro Amerîkî ya exî Amerîkî li çavê me yî reş li bejnê me yî dirêj nanêrin. Hîro Amerîkî li kê re dinêrin, li kê re hêz heye, li kê re leşker hene, li kê re resmal heye, li wan derana dinêrin, li wana gudarî dikine. Wan ewraq bi dest xwe ve xistine. ENKS hîro nikaribû ti ewraq dest xwe xistana, ne ti muşkilê xeyê di hundir opozîsyon de jî nikaribû temamen yanî niha meselen em tewasil te miletê xwe li hêvî babe û ezazê we de me. Ya exî wên wên ku wên mumesîlîn li meclis, wên mumesîlîn îtîlaf. Baş. Heqîqet ez 2017 çûme Sûrî, Riyad Sêwbengê reîsê îtîlafê wiha tewir em faciîn me milet kom kir, me îstîqbalî wî kir, me got ka kesî Kesî Kurd di nêva de tune got ya Kurd natin nên yanî em xwe gî yanî halek nexweş bi me re çêbû yanî nanî heger kes ji wa devera naheba heger kes ji wa devera naheba Ezez, Etnbeb, Cerablus, Efrîn, Sifîrê wek kesek ji wa de naheba wê kaniba eleleqel bata çavek nêrînek li miletê xwe ka muanatî wan çi ne ê wan çi ne kanibû ew muanate re neqlî îtîlafê bikirana û tênî kanibû muanate. Baş. Va cem min cem min gelek muhim e û saet xweş. Gelek spas mamoste Elî. Mamoste Silêman, mamoste Elî dunya kitêbînî wî hebûn û eger tu bersiva wî bidê. Kerem ke. Guhdarî kir, min xweşik lê guhdarî kir û û saeta wî xweş be ev teğerat in yanî ev tiştê ge gotin. Temamen ez pêr muttefik im. Taban îro çawa ku em dibên em ê tekîd bikin ser tewabitê encûmanê yanî tewabitê wê siyasî ne manata yanî segerat tune ne, kêmanî tune, xta tune ne, şaştî tune ne, ekîd wê hebin. Ev tiştê ke gotin temamen ez pêr muttefik im. Îro hebûna me di hundirê îtîlafê divê em istismar bikin ji bo em xelkê xwe de'm bikin li ser erdê. Ji bo ku bihisin û xwedîkî wan heyî li pî wan disekine, em bêjin nebêjin ev ev menatiqana exî tabi'ê îtîlafê ne û tabi'ê hikûma mueqete ne û îro em di hundirê îtîlafê de ne. Mefrûd e hebûna xwe di îtîlafê de em istismar bikin ji bo ku em xizmetê ji miletê xwe re bikin, miletê me binere û fêda wî di vê yekê de heye va xelkê wî xizmetê jê re dikin, xedemata jê re dixedimînin. Ez dubare nakim tiştê ku Kak Elî got. Yani mamosta Silêman em bêjin temamen mutefiqim ev tiştê ha yani di programa ENKSê de ye ji bo pêşerojê piştî kongir yani heman siyasetê bi cî bike gorî ku mamosta Elî. Ev pirsgirêkeke bine ev yani yek ji ji tehediyatê ê ku ji ji kongreyê encûmanê ji ji jê tê xwestin û karibe van mesela wek dibê çareser bike yani li gor berjewendiyê miletê me. Beîden an yanî te'tîrat birdor yanî. Înşallah em mutefeil in em ê karibin van pirsgirêka çareser bikin yanî van Baş mamosta Silêman biram bîna mamosta Elî helwêsta siyasî programa siyasî ya nekesê tê çawa dibînî wek ku mamosta Silêman daxuya kirin çi tê bînî te ser Ez vegerim ser gotina mamosta Elî ez bi wî re me di vê meselê de ji ber wextê ku Me qala federaliyê kiriye, ew federaliya ekîd hatiye tehdîdkirin. Federaliyake îdarî ye yan îqtîsadî ye yan federaliyakî siyasî ye yan her sê bi hevdû re ne. Wextê ku her sê bi hevdû re bin mutekamil be weke ereb dibêjin dibê va tişta di praktîkê de bihata cîbicîkirin. Yanî di wê çaxê de wextê ku hikûmeteke ve em bibêjin alî dijberiya Sûriyê hikûmet çêkir alî îtîlafê dibê di wê hikûmetê de bin. Ev mesela jî yanî mesela rêveberiyê tê de kar kiribiyana ku dar û dezgeh jî wê jê derketana tabi'ê wê di hikûmeta hanê ku em li ser deng dikin. Wê di gelek tiştê din jî jê derketana. Ev ya didê xuyakirin ku li ser vî awayî nehatiye karkirin. Di mecalê siyasetî de gelek nakokî jî heye heta niha te dî yanî terefê erebî ê muarid û îtîlaf dibêje em qebûl nakin illem federaliya ahane îdarî em a siyasî qebûl nakin. Yanî kêşeyek li vê derkê jî heye di mabêna ENKS û îtîlafê de. Ev jî nehatiye çareserkirin di warê ê siyasî de. Wextê ev hatibe çareserkirin belkî tişt nedin bihatine di holê û zirûf nedin çêbibiyana. Ev ya divê careke din lêvegerek çêbibe, geftûgoyek li ser vî bingehê hanê bi îtîlafê re çêbibe, muarada Sûrî hemî re çêbibe ku wê Federaliya bi çi rengî ye wê çawa vê federaliyê mumarese bikin û dibê a ji niha de em bibêjin temhîdekê wek dibêjin destpêkekê jê re çê bikin dar û dezgehê wê çê bikin xelk jî li pêş çavê xwe bibînê ku rastî xwedî vê daxwaziyê ne. Mamosta Silêman dawîn pirs arasteyî te bikim. Yanî gelek pirs têne kirin di demeke nêzîk de di destpêka meha heştê de kongre wê li dar xistin. Demek ENKS demek destnîşan kiriye ji bo encamdana kongir. Pirsa ku di komenta de hatî bêtir dibêje ehliyeta hilbijardina kesên serbixwe di kongir de bi çi rengî bû? Wela me yanî civat ew hilbijartin bi çi rengî çêbûn? Yanî îtîbar em ne di zerfekî dîmoqratî de ne û sulutat el emr el waqi hene û em ê nikaribin wî rengê hur û azad karibin sindoqê xwe dînin şare'ê û me'lam bikin û bê werin xwe bireşihînin û teswît bikin ji bo ew hale tune yî yanî. Hala me yî geheyî îro encûmanê me yê xwecihî di nav hevdû de bi kesê kesayetiyên serbixwe, bi munezematê xwe, bi ehzabê xwe, Yanî nava îsti'rad dikin, navê şexsiyatê wetenî ê ku wan de'we bikin van hilbijartina. Meselen. Me gotî li gor zirûfê alemê jî yanî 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 ji 25 heta 100 kesî wê di wê daîra întîxab bê vehewandin û wê di nav wan de yanî nisab ew heqê wê encûmana xwecihî întîxab tê çêbû. Yanî wek nemûne meselen em ê bên li Dêrikê yanî wê xelkekî vehewînin yanî ê ku îcmaa wan kesa li ser bibe çi ehzab çi musteqilîn çi munezemat nûcma li ser wan bibin û ev kesayetînî serbixwe ne û xerc in û girêdayîne proja netewî kurdî vê û mêldarê encûmana nîştîmanî kurdî ne û felen baweriya wan bi vê projeyê tê proja a ku encûmana nîştîmanî kurdî yanî hilgirtiye. Ev kesana yanî hatin civandin di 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 qaakê de di cîkî de û di wan re gotin ino lîna firot sê heb ji me re lazim in, çar heb ji me re lazim in ji bo ku bibin endûman endamê kongir. Bi vî rengî yanî di hemû devera de wilo hatiye hetandin û ja yanî komîta a ku yanî ji mar hedidandin meselen em ê bên Dêrik çi Çilaxa çi Girkêlegê çend ziwan lazim in. Ew komîte her yanî yanî ji ma re gihatin hetandin li gor firebûna wê mentiqê û çîka wê yanî li ser wî asasî întixabat çêbûn. Lê saziyên civaka sivîl ew ê nûnerê xwe biqedimînin. Meselen em ê bên yanî saziyên meselen jinê yanî hatiye weziandin û herê kê çi ji wan re derdikeve. Wê ji wan re bêjin û hûn di saziya xwe di Îtîhad Nîsayê Kurdistan Sûriye meselen hûn di do ji wer derdikevin, sê ji wer derdikevin hûn ê di nav xwe de xelkê xwe întîxab bikin û nûnerê kongir tehdîd bikin. Wilo li ser saziyên xorta jî yanî ciwana jî. Baş e. Bi vî rengî yanî demê demê kongir mamosta Silêman demê li darxistinê hatiye destnîşankirin yan Çawa? Demê li darxistina kongir we demek destnîşan kiriye rojek? Aha li darxistin dibêm ser yanî kar û barê me berdawî der. Kengî em em karê xwe bi dawî bikin û xelas jimara me bû heqeyse a yanî xelkê kongir hazir bibin. Wesaqê me cahiz in û cahiz in jî ji xwe bes qiraak talî ji wan re lazim e ji qîbel encûmanê de. Wê çaxê îca em ê demê tehdîd bikin wela piştî heftîkê piştî deh rûya wê em ê demê tehdîd bikin bes li gor kar û barê em dikin em dibên wê di hundirê vê meha heşta de înşallah wê li dar keve kêm zêde rêk du rok kêm zêde bes înşallah em ê yanî li gor haziriyek em dikin em dibên em ê di meha heşta de kongrê xwe li dar bixin. Gelek spas ji bo mamosta Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya ENKS û gelek spas ji bo mamosta Elî Muslim endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û gelek spas ji bo mamosta Elî Şêxo Serokê Şaxê Hewlêrê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye ku bi me re bûn temaşevanê hêja spas bo we jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.